Evder amine Kalo Ximbil Mîrdad Koban Herinci vedere ev kanala mine. Ez nahelûn vedere bilîzin, ez xwedê verim, ez Werdeka Spî me. Ez ê tenê vedere bilîzim, ez xwara bireqîzim. Haydi herin Kalo Ximbil û Mîrdad Koban beşê. Silav û gulav zarokno, hûn çawan e, hûn baş in? Vaye, em bi beşeke nû dîsa li pêşberî vene. Wedît zarokno, min û Kalo Ximbil û Mîrdad Koban me digirte hev. Ji ber çi, min digot ev kanala min e û ev jî sehneya min e. Min digot ez ê tena xwe bilîzim. Erê zarokno, di vê beşê de em ê ji we re behsa ezperestî û mikrasiyê bikin. Mikrasî çi ye zarokno? Yani dimeheye, yani meriv dibêje her tişt ê min e, ez nadim tu kes e. Lê peyveke bi navê parvekirinê heye. Meriv tiştê xwe bi hevalê xwe re parve dike, tev dilîze, tiştê xweşik dike û wisa kêfxweş dibe. Hedi zarokno, ez dirêj nekim. Di vê derbarê de, di vê beşê de, ez ê ji we re çîrokekê bêjim. Navê çîrokê çi ye? Navê Çîroka Bextereşîya Mangeya Belek e zarokno. Haydi kam temaşe bikin. Hebû tunebû. Mangeyeke bi navê Mangeya Belek hebû. û ew pir dewlemend û zengîn bû. Ew qas zengîn bû ku nedizanî pere û zêrên xwe li ku derê veşêre. Devê Mangeya hezûr û aramiya xwe tune bû, ne dilşad bû. Lewra tim bi tirs bû ku hinek werin pereyên wê bidizin. Ji ber vê yekê xew nediket çavan û her tim nûbedariya pereyên xwe dikir. Lê her didît ku li derva berxikeke spî bi kêf û coş ji xwe re dilîze. Mangeya Belek her ku ew didît ji xwe re digot, min ew qas pere hene, lê bê hezûrim û ne dilşadim. Lê ev berxika hanê ya sist û lawaz tiştekî xwanîn e û dîsa jî pir kêfxweş e. Axir ev jî jê re dibe xem û li ser vê yekê jî difikire. Lê Mangeya Belek ji Werdeka Spî pir hez dike û dibêje ez ê herim hinek pere bidim ê. Belkî pêdiviyeke xwe hebe, guneh e. Roja din diçe cem Werdeka Spî û dibêje Werdeka Spî, xwîna te pir şîrîn e. Ez her tim dibînim tilvan te ranî û ji xwe re dilîzî. Min ji te pir hez kir. Ji te re ev pere. Belkî tu pêş xwe re tiştekî bikirî. Werdeka Spî spasiya Mangeya Belek dike, pir kêfxweş dibe. Berxik roja pêşiyê ji kêfxweşiyê nikare rakeve. Dibe roja din îcar ditirse ku hinek werin pereyên wê bidizin û îcar jî ji ber vê tirsê nikare rakeve.
dibe roja sisiyan ew hîn jî bêxewe lê dawiya dawî li xwe min kurtê û dibêje ji dema ku pereyên min hene hezûra min nîne ji tirzan ve ez nikarim razêm û ez ne dilşadim. Dibêje ez ê herim pereyên mangeyê bidimê. Radbel terembêla xwe siwar dibe û berê xwe dide mala mangeyê. Mange jêr derî vedike. Tu bi xêratî berxikê, lê tu çima wiha bûyî? Ma tu nexweşî? Berxik dibêje, na, ez ne nexweşim. Ji dema ku te ew pere dane min ez nikarim razêm. Ez ditirsim ku pereyên min werin dizîn. Lê ez êdî pereyên te naxwazim. Ji te re pereyên te û ji kerema xwe hezûr û dilşadiya min dîsa bide min. Mange dibêje, aha, nexwe derdê min jî ev e. Ez î tim bêxewim û ditirsim ku pereyên min werin dizîn. Ji ber vê yekê jî tim xemgînim. Ka tu sebir bike. Min dermanê me peyda kir. Sibê hem tu êdî dilşad bibî û hem jî ez. Dibe roja din mange û berxik hemû hevalên xwe li xwe kom dikin. Mange ji wan re qala rewşa xwe û ya berxika spî dike. Dibêje, hal û mesele ev e. Lê ez ê pereyên xwe li wer tevan belav bikim. û herin çi we lazim be ji xwe re bikirin. Lê ez ê pir hindik bidim we. Da ku hûn jî weke me nebin. Ew hemû pir kêfxweş dibin. Diçin pereyên xwe tev bişekir didin. û ji xwe re dilşad dibin. Ji xwe re didin lotikan. Çîroka me xelas bû çû ava. Rehmel dê û bavê guhdara. Ve çîroka me fehm kir zarokno. Ve girîngîya parvekirin û hevaltiyê jî dîtine wisa. Gava ku mange xwedî pereye bê heval e. Bû ne dilşad e. Lê gava ku pereyên xwe li tevahiya hevalên xwe parve dike, dilşad dibe, kêfxweş dibe, ji xwe re tev şekere dixwin, dilîzin. Wedî zarokno. Parvekirin tiştekî wisa ye. Gava meriv tiştê xwe bi hevalê xwe re parve bike, ev merivan dilşad dike. Her du aliyan. Hem hevalên me hem jî me. Aha, me tiştek bir kir divê beşê de. Mîrdad Koban. Ka Mîrdad Koban çi dike? Ew jî çûye li ser girîn boxê bi pêlîstokan dilîze, bi Mangeya Belek, bi Werdeka Spî û bi şêrekî dilîze. Ka hede em tev temaşe bikin zarokno. Aha, tiştekî di zarokno. Şopînerekî me yê xweşik ji me re vîdeoyekê xweşendiye. Belkî hûn wî ji beşên borî nas bikin. Robîn, zivistanê berfemêrek çêkiribû û ji me re vîdeoya xweşendibû. Îcar jî distire, bi rûsî distire. Silav û kilaftere Robîn ko. Давай, бери. Га-га-га-га-га. Га-га-га-га-га.
Правильно, это кукарики, кукарики, пупырику, кукарику, кукарику, попереки, кукарику, попереки, кукарику. Be. Erê zarokno, vayem hatin dawya vê beşêjî. Heta beşeke din bimînin dixweşî de. û ji bîr nekin zarokno. Ji kerema xwe bibin aboneyê kanala me, vîdeoyên me biecibinîn û wan parve bikin. Bi xetirê we zarokno.